Îro welatê me, gelê me bi êrîşeke qirkirinê rû bi rû maye. Ev ax bi berdêlên bi hezaran şehîdan hatine azadkirin. Ji azadiyê rûmetir tiştek nîne. Li hember hemû êrîşên hovane û qirker em weke hunermend û xebatkarên çand û hunera heta dawî em ê axa xwe û bajarê xwe biparêzin. Hunermend bi heman demê re şervanê gelê xwe ne. Heta niha bi rast bi stran û govend, bi şano, sînema, wênesazî û hemû hunera xwe çawa em di xizmeta gelê xwe de bûn, îro jî bi çeka xwe û bi hemû hêza xwe em ê gelê xwe biparêzin. Îro roja rûmetê ye û kerametê ye. Îro roja parastina welat û destkeftiyê xwe ye. Îro roja xwedî li îrada xwe ya azad derketinê ye. Bijî berxwedana Rojava, bijî berxwedana QSD, YPG, YPJ, HPC. 21 2026.